Pope Francis hevdîtinên xwe yên heftiyane digel sedan mirovan rawestandîne û ziviriye ve pişt dergehên girtî û bi rêya televîzyonê digel xelkî diaxivît. Digel bilindbûna tûşbûyên vîrusa korona li Îtalya, ewî ev peyame hebû. Purtroppo siamo dovuti tornare. Mixabin em naçar în di vê pertûkxanê ve li bînerên xwe vegerîn, da ku xwe ji Covid ya vegir biparêzîn. Ev e wê nîşan didet ku divêt em gelek dihişyar bîn beramber daxwaziyên karbidestan, her du yên siyasî û yên saxlemiyê, ji bo ku xwe ji vê pandemîkê biparêzîn. Wî ev daxwazeke li demê hikûmeta Îtalya roja Duşembê ragihandî ku dê ew çend rênmayên tundtir ji bo kontrolkirina vîrusê danin. Digel girtina pêşangeh, muzexane û qedexa derkeftinê bi şev û ragirtina seferan ji cihên ku pitir ev nexweşiye lê belav bûy. Chiuderanno. Em li ber în ku 50 setê hatûçûnan li cihên giştî kêm bikeyn û li dumahiyê em li ber în ku çûna herêmên ku gelek bi vîrusê ketîne sinûrdar bikeyn. Ji bilî eger ji bo karî yan saxlemî yan xwendinê ji wan deveran bo deverên din sefer bikin. Nêzîkî 400,000 xelk tanûke li Îtalya bi COVID-19 mirîne ku duwa welat e li Ewropa bi bilindtirîn rêja tûşbûyên vîrusa korona hatiye tomarkirin piştî Brîtanya. Û dê li roja Pêncşembê dest pêkin ku bo mawê 4 heftiyan hemî firoşgehên nepêdivî bar xwaringeh bihêne girtin û digel qedexa derkeftinê bi şev. Di vîdeoyeka tomarkîra Serokwezîrê Brîtanya Boris Johnson ji bo konferansa bazirganiya Brîtanya roja Çarşembê soz da ku ew dê her tiştekî ke ji bo rawestandina vîrusî. We want to get the R down. Me divêt em rekê li vê vîrusê û vê pandemîkê bigrîn û vî welatê careka dî çalak bikeyn û aboriyê bideyne karî. Li demê em wetgeyn em dê digel we bîn. Wekû her car digel kardariyên Brîtanî bîn. Li Almanya şîretvan Angela Merkel dibêjît girtina çendîn cihan bo mawê heyvekê ya pêdiviye ji bo parastina sîstemê saxlemiyê welatî û ev daxistine xwaringeh û bar û şano û cihên demborandinê bi xwe vedgirî. Und ob diese große gemeinsame Kraftanstrengung Eger ev hewldanên têkel encaman di Novemberê de bi dest bixin, ew ê ne ji ber van biryaran be, lê ji ber bicîanîna wan. Merkel hişyarî daye ku hejmara kesên nî tûş bûy û li bin çavdêriya taybet di van 10 rojên dawiyê de du caran zêdetir kiriye.